Şaredariya Gel a bajarê Kobanê bi armanca başkirin û hêsankirina tevgera çûn û hatinê di nava gundan de dest bi sererastkirina riyan kiriye. Niha jî di riya Girê Spî û Êmforê de dixebitin û him jî sererast dikin. Li gor endamê şaredariya Cirnê Mistefa Mislim dê ev rê çûn û hatina şêniyan û derdora 30-40 gundên herêmê hêsan bike. Me dest ziftê kirî. Me sala çûnî di kîlometre zeft kirin, ew jî halê cewiyê nêşava bû. Aware bû sekinandin. Niha me dest pê kirî, teqrîben mecbelê nê hazir bû, ew jî teyî teyarê Tirkiyê lê xist, ew ku xerabe bû mecbele heta siyanê jê re çêkirin. Me nê dest pê kir. Yanî dorê deh riya wanî dirêj nake, wê xelas be înşeallah. Û va jî rî Girê Spî û Enforê Çelebiya gî Digînê hev de û xizmetê miletê jî dibînê gundê vê derê yanî dûrê 40 gundê heye xizmetê dibînê vê riyê.